Destpêkê sulale tiştê tê bîre te te got şeş bira û xwak wan bû. Li kêrê bû kîja texmîn yan kîja dewletê bûn? Aliyê Serhedê bûn li ku bûn? Ciyê qirala bûn. Li alî deştê bûn. Belê. Ê ciyê qirala bûn wê çaxa. Îca pêşiyê ku dinya gava ku ew bûye pêşiyê îsan a. Îca ê wan pir bûn ew îca navê wan kirin zêdî. Yanî zêde bûn. Îca digo gotiye zêdî zêde bin, her kes li ser kevçî kotkê xwe bin, du mal ba hev tune bin. Hingî ku pir bûn û bela bûn. Şeş bira û xak bûn. Birakê xwe te wê werdike zaten, heta Mîr Hesin li alî Cilînê. Tevî hespê xwe tê werdike dibê hûn ez ê li we bi emel kim, ez nikarim wer bê û vana direvin qirar û dikujin. Û şevê qîzik di xemilan de jêr dibirin û dîşte serê sibê wê keçik dikuşt za çer dikir jê. Îca vana dora wan e. Îca dibê gerek xecê hûn bînin. Xey vana jî dibê wele ê me em tiştê wer nikarin qebûl bikin vê namûsa. Ê qiral e, xwedî ezbet e, xwedî esker e. Ê dibê wekî wer birê biçûk dibê ez ê ji dêvla xwe xwe verim. Ew xwe pîrekî girê dide wek bûka û sîlehê di binî de kêrê dixe binê cilê xwe wê dibin. Wê dibin, wê dibin ji qirar re. Qirar gava tê hundir, qey qirar dibê xwe vekelo. Ê dibê wele paşê xwe min de ez ê cilê xwe ji xwe kim, têkevim nav ciya ez fedî dikim. Ez pir fedî dikim. Dibê temam, paşê xwe dê. Waya îca wê kêra xwe derdixe, wî li wir temam dike. Dikuje tê dibê heydê min kuşt, wê fermana min rabe gişan qel'eynê heydê îca em derin birevin. Îca wê çaxa direvin, derin, tên û tên û tên û tên û nuha dibe şev û tarî ye û û tên tên texma cilî. Tehta Mîr Hesen li wir heye. Wira me birakî wan viya xwe tê wer dike zaten. Û vanê dijî dibê lawa mê kanî dibê wela bi rê de tê dibê wele law tarî ye zulûmat e û tiştik erdik wayê em ê li vir ji hev belav bin û em nizanin perola xwe em ê çawa li hev bigerin zuriyeta me dibê wele wayê tiştik reş diket edî şûf reş e ya ajotine erd dibê wele tiştik reş dike di nav de xecê dibê ez zanim dibê mîk xerê berxik jî li ber e qey zaye Ê dibê tema perola me ev e, şeva reş, şûva reş, miya qirix, berx li ber, xezkulekê ji hev kir der û em ê li vir ji hev belav bin. Roja zuriyeta me heya bi heya hebin, bêjin eslê we çi bû, em ê bipirsin û ê hevdû nas bikin. Li wir ji hev diqetin. Du bira xwe dere Cilî, yek dere Şamê, yek dere Urfayê, yek dere dîsa me navê wira min ji bîr kiriye, dere wira min nizanim. Wira çi bû ya? Botan, Cizîrî. Alî Cizîrî. Botan dere Cizîrî. Ew jî dere Cizîrê wer bela dibin, îca zuriyê ziwan zêde dibe. Îca hala pêşiyê me bê çend sedhezar sal e çawa ye? Hîn û hîn jî gava hinek jê li hev dipirsin dibê eslê we çi bû? Dibê wele eslê me gotiye wiha bû pêşiyê me. Hîn hevdû nas dikin neyse. Dimîne îca mê bên ser mala bavanê min. Mala bavanê min bi çi hawê derin bina ma em nizanin. Bina ma gundê wan e. Sê sê gund Cildîn û gundkî din û bina ma sê gund dibe ê wan. Ji xwe re qezenc dikin, dikirin çawa dikir ez nizanim dibe ê wan. Îca bina ma ne gundê wiha pir mal e. Mer'a wê pir e. Bi kerpîça berê xanî lê dike çardax lê dikirin. Çardaxê xwe lê dikirin di wir de ne û 13,000 dolimê wiyan e. Û Hecî Hecî Ezîz Axa bi gole wê çî bû mamûr bû. Ezîz Axa mamûr bû li Stewrê. Ew jî 1500 dolimî ew jî li wira dikire. Ew jî dikevin wira. Îja mala axê jî dikevin wira, êvana malê zêdî îja pir in. Wer hasilî kînê ji hev digirin kurman ji ber ê di werê ne. Kînê ji hev digirin diqahirin û vana derin umbarê xwe genim. Dirjînin nav gund. Tene dirjînin. Wer digotin. Pêşiyê me digot. Û derî meriyê xwe tinga berdinê qul dikir. Û dibê wele derin gilî dikin, dibê vana tehdê li me dikin, xizarê me dikin, zirarê me dikin, hevdû dêşînin lo. Werhasilî mala kalkê me ji gund derdixin. Ji gund derdixin, îja wê çaxa min ki mir bêqîmet bû kesî guh nedidan. Derin Melemûs, gundê Kamil Beg. Lawê lawê Hecî Ehmed Axa. Gundê Kamil Beg. Li wir ava dikin. Hecî Ehmed Axa jî ku hukimdar bû gor kê bineriya wiha bibisiriya bikeniya îşê wî ya ne baş bû edama wî bû. Dewlet ew bûn, hakim ew bûn, zulmdar ew bûn. Wê çaxa werê bû. 33 gundê Sûrgiçiya zift kiribû. Û ê Kamil Beg jî ew jî Melemûs bû ê wî. Mala bavanê min derin Melemûs ava dikin, li wira ji xwe cot mot dikin û xaniya ava dikin, li wir dimînin. Werhasilî li wira Xwedê min dide zate. Zarokî bavê min dizewice, sê çar cara dizewice. Zarokî wî çê dibin û dimirin. Zarokê kalkê te kî û kî bû? Zarokê kalkê me Mistefa bû, Mehmûd bû, Ehmed bû. Û Zelîxan bû, Zeynep bû. Qîzî wî. Belê. Û îca dimîne kalkê min dere ser. Zarokê kalkê me Evdilezîz in vana ne were? Ê Evdilezîz. Îca kalkê me dere seferê. Ew ji seferê na hîna hîna gênc e ha. Kalkê me Evdilezîz. Wî reş e, por morî wî reş e, kalkê me Evdilezîz. Ew ji seferê nay, li wir şehîd dikeve. A Çeneqele bû, ku bû ya? A Çeneqele. Ew li wir şehîd dikeve. Erê. Û vanê din dimîne û ê birê wan jî ji hev nexweş bû, dijminayî bû, bi dizî jehrdayî kiribû, jehra sebrê dabûnê ê Ehmed. Ehmedê birê Mehmûd û Mistefa. Ew ya dikişîne dikişîne ew nizanbûn hayê wan zê tune bû dereng dereng pê dihesin daha ji wir rabû îşî ji ser derbas bû çûbû ê wer kiribûn daha miribû çûbû. Ew ya rehmet dike Mehmûd û Mistefa dimîne Zelîxanê û Zîney dimînin Zînê jî Haciya Kîka bi mêr bû. Ew jî lawkî wê sê heb keçikê wê çê dibe. Û ew jî nexweş dikeve bi emrê Xwedê rehmet dike. Ge navê gedê wê çi bû? Navê lawê Miheme bû, navê keçika wê yek Arîfe bû, ez ji te re bêjim yek Nafiya bû, yek Şehem bû. Erê. Ana ji gişa Şehem û Nafiya mane ew jî pîr bûne hizhizîne dihat deng jî nariwa. Erê. Xaltka Nafiya li aliyê Sûriyê. Ew li aliyê Sûriyê. Xaltka Şehem jî li Barê zat. Lawik kî bû? Navê lawik çi bû? Lawik Mihemed bû. Ew li li Stenbol li xwe wefat kir. Sêlekî wî ana. Erê. Erê. Wefat kir. Îja êdin kî bû? Êdin kî bû? Ê giş rehmet kirin, Zelîxanê rehmet kir, Zariyê rehmet kirin. Zelîxanê zarokê wê çi bû xaltika Zelîxanê? Ê Zelîxanê Miheme bû, Silhedîn bû, Şêxmûs bû, Zibîde bû, Ezîze bû. Erê. Ewana. Ewana jî giş çûne Miheme la. Ha xalê Miheme maye. Miheme maye, he. Erê. Ê din? Wanî. Werhasilî. Îca bûy hawî, îca ji Melemûs. Ê Mahmûd? Ê Mahmûd? Ê Mahmûd zarokî pir mirine. Ê bavê min jî mirine, ê wî jî pir mirine. Erê. Zarokî wî mayî sê qîzî wî û lawkî wî ma. Ew ew kî bûn? Navê wan tê bîra te? Navê Ezîze û Omelesê cêwî bûn. Erê. Ebrîze qîza wî bû. Edîb lawê wî bû. Erê. Ha. Ewa ya. Çû. Ê bavê min warî wî nema zarî wî giş mirin ez mam. Erê. Ewanî. Îca wer hasilî ji Melemûs rabûn. Ji Melemûs bi çi awê rabûn de ê min nayê bîra min. Ez hebûme hema qey pê çar pênc salî bûme herhal de. Ew ji Melemûs rabûne. Ez û xwa xwe bûne mane dawiyê. Ewî zarî wî berê pir mirine, ew şeş heft zarî wî mirine. Ê dawî ez û xwa xwe mane, ew xwa min jî rehmet kiriye, ew ji min biçûktir bû. Ez mam werhasilî. Hatin gundê ber Diyarbekir. Gundê ber Diyarbekir ê kê ye? Ê Lemîe Xanim, Hecî Îsam Beg. Memûr e li banqê, gundê wan heye, mehelê xaniyê wan Diyarbekir heye. Xaniyê gundê wan jî şetê Diyarbekir Dîcle ye navê wê. Di orta gund û Diyarbekir de ye. Yanî ku gava di avêr derbas dibin 15 deqa yên Diyarbekir. Mele dixwîne deng tê meriv ela mexsed xerdere tê deriyê Mêrdîn re meriv şixsê wan dibîne nêze wî gunda nêzî Diyarbekirê. Werhasilî îja min hatin wira. Mala bavê min hat wira bavê min çer kir. Bavê min nazir bû. Digo nazir berê. Nazir bû îja mala beg ne li gund bû, gund dabûn destê wî. Ewî jî îja çawa ew gunda jî yanî ciyê çar pênc heb cotkariya tê hebû. Bavê min xer dianî gund te dî ji xwe ji mala axê re bi nêvî dikirin. Bavê min nedikir, bavê min nazirê wan bû. Ê me jî dewar me warê me hebû. Û îja bi nêvîkarî ji xwe re ê mala Hecî Îhsan beg dikirin. Ew li Diyarbekir bû, mihel li xaniyê wan li Diyarbekir bû. Îja qûm û axa wira dihat firotin. Qûm û axa kêrê dihat firotin? Orta her du gunda jî. Du gund nêzî hebû Qewsê û Xetîbê jê re digotin, gundê Efendiya bû. Axa wê digo madenê zêr bûye berê. Madenê zêr. Dibû tûla, dibû kûz, dibû çî, kûb, dibûn tişt ha. Nizanim îja axa wê pir ew bû. Wiha dibiriqî gava ku qazme lê dixistin şayik bû. Ya ser wî erdê giş darê sûsa bû sûs. Sûs te dî min dî we sûs nedîtine min darîgê wê dîtine. Yanî şixsê ê ewa derevanê şîtên çi ne ya anê bizir. Nizan şixsê wan de ne. Wana dîtin îja gava dikolan kendalê axê. Ew ê rehê wan hebû, wan rehê anha dikin ava sûsê difiroştin wê çaxa kesî tişt miştê wer nedikir. Îca wan reha jê dikirin davêtin me dianî wekê zinga me dişewitan davêt tendûr menûrê pê nanê xwe lê dixistin. Em li wir man. Îca bavê min jî li ser qûm û axê bû. Qûm û axa wira difirot. Yanî difirot yanî bi çi hawî difirotin ez nizanim yanî. Werhasilî Daha îcarê wiya de cê pê bi daha anha nayê bîra min. Çawa te dî bavê te û ca te çawa hevdu nas kir wiya nayê bîra te? Bavê min û ciya min? Ha zemanê bavê min û ciya min hevdu nas kir. Ciya te ji kî ca gundî bû? Ha ciya kîka bû ciya min. Ciya min du hewî anîbû ser lawê metka xwe kiribû. Du hewî anîbû ser, tam tune bû, zarokê wê jî hebûn, ji hev dûr nebûn, dev ji hev berdan. Îja dawiyê çû li fikra xwe digeriya digot jina xwe poşman im, bela min. Navê layê metka wê çi bû? Bedran. Îja diçû digot jina xwe poşman im, ez ê illa jina xwe dîs qebûl bînim. Îja diya min jî dihat tamayê tune bû, hewîtî bû û zor bû, nedibû, tade bû, tûde bû, nedibû, hewî hatibû ser wê giş. Îja yek jê ji mala bûbê bû, nikaribû xeber bidana û ya nikaribû biqedana. Eslê mala kalkê te aliyê ciya te wan ji Haciya Kîka bû? Eh, ji Haciya Kîka ye. Haciya Kîka. Navê bavê ciya min Dawûd bûye. Dawûd. Eh, navê navê xezûrê wê jî Dawûd bû. Navê ciya wê çi bû? Navê navê ciya ciya te çi bû? Eh? Ciya wê. Pîrka te. Nûran. Nûran Dawûd. Navê bavê Dawûd. Êja ew ya. Soyadê wan Qaçmaz bû ne rê? Qaçmaz bû soyadê wan. Ha Qaçmaz. Êja wê çaxan Haciyê, Haciyê û Melemûz gundê bavê min nêzî hev in. Pîreka bavê min heye. Pîrekî wî berê mirinê, du pîrekî wî. Yek heye. Yek heye bi jinbîtî wê jî mar kiriye, zarokê wê hene Haciyê gundê Ciyamidê. Ew dere Haciyê tê, hevdû nas dikin do. Hevdû nas dikin îja zarokê wê çê bûye miriye ê hewiya Ciyaminî dawî. Zarokê wê tund in, pîreka mezin e ji bavê min gelkî mestir e. Û îja rê jina digere ji bavê min re. Hewiya wê jina digere. Jina dibe bavê min jî zilamkê ji xwe hez kiriye, ji ewê hez dike û ku dawetik li ku be lê ye, dere haciyê nêzî heve Mele Mûsa haciyê. Dawet lê be dere haciyê dikeve dînana ez çi zanim pir ji xwe hez dike. Werhasilî bi soma jina wî, jina wî dibê law tu meriva min î, tu gundiya min î, ciya min dibê qet tu zilamê min bike, qet tu ciwan î belkî hema Xwedê ewladkî şêwarê me şê bike. Ew diya min ji bavê mir dibe. Werhasilî diya min wê hawî dê ba bavê min werê werê. Zarok kî û kî ji ciya te çêbûn çaxa li cem Bedran bû? Ez nizanim ji ciya me. Xalê me Hesen bû. Hesen bû, Evdilxefûr Evdo dibû Evdilxefûr Hesen Wetfa Sebha. Sebha miribû û lawkî wê jî ew jî miribû gava ku ew giyaşt cihê warê cêwîkê Hesen. Navê wî ya niza hebû tune bû. Îja ba bavê min jî pêşe zarûyê çêbû. Ba bavê min jî ez nizanim navê wê navê wan çi bû ê dawiyê ez zanim ku navê keçika wê a wê behiya bû da ava mêrê wê din behiya bû Sebha bû ê Hesîna bû ê ez bûm Ehmed bû ê berî me bû ez niza çend heb bûm min nediye wî ya dawiyê hîn qal dikirin ewana giş mirin îja ez mam. Neyse îca min dixana me got ber bajêr. Ber bajêr xûm û axa wira tê firotin, difiroşin. Ew yê ser xûm û axê ye, bavê min teriya wî yanî ew ê wan e. Li wir difiroşin. Ma îcarê niza çawa bû îca em hatin gundê dinê. Qewsê û Xetîbê nêzî heve gundê mala Feyzî Beg Qewsê ye. Û gundê mala Hecî Îhsan Efendî Xetîbê ye. Em ewil hatine Xetîbê. Çimkî bavê min ê wira nas dike. Ew jî qîza axê ye la lawê axê ye zilamê wî ye. Wan nas dike bûye hawê min hatin wira. Îca za çawa bû em hatin gundê dinê. Gundê din jî pir nêzê hev in. Ara wan deh deqe ye ji hev nexuyane. Awa kendal e ew li wiya lê ew li wiya lê ji hev nexuyane. Îca em hatin Qewsê. Em hatin Qewsê îja li wira dîsa ser xom û axê bû dîsa difirotin. Werê bû. Wele werhasilî nizanim yanî pir me ew dîdo. Me pir eziyet dîdo. Îja bavê min gundî danî gund ku cot bike qayîş bavê min re dikişandin. Îja jê diqehirî. Rehma Xwedê li gişa be. Îja qayîş pê re dikişandin. Ê bavê min jî Ne yanî sêle bû ku xwe daniya. Bavê min jî ji girgirê hez dikir zate. Erê. Werhasilî qismet û nesîb wiha çêbû ka îşev. Îja gava tu zewicî wêya jî bibe em ê a îşev bigirin. Gava tu zewicî îja kîmlik ji zarokan lazim bûn, gotin gere elhez muxtarê gund îmze bike ya na kîmlik dernakeve. Erê erê îja gava ku neyse em nikarin gişî dûdirêj bikin gava zewicîn pê ve zarokê min sê heb hene û kîmlikê wan tune. Ê ka me got îja çawa be? Em derin nifûsê divê nifûs bê nifûsa we pêşiyê we li ser bina mane. Yanî berê li çîkê ye ne li bina maro. Stewrê ku. Dibê Stewrê bîye, Stewrê rakirine Çinarê. Çinarê, he. Stewrê rakirine Çinarê, îja em derin Çinarê. Em derin Çinarê li dû digerin. Dibê gerek muxtarê hûn bavê mala bavê te li ji vir e bina ma. Muxtarê ê mala efendî ye, mala axê tenê di gund mane. Wekî li gundî min dî tune ye, derî pêşeş xanî ne, ê axlera ê ya. Îja ew xwe bi xwe ne, wê hefteş ne deh bira. Û gund destê wan diya wan bavê wan jî zêxtiyar in sax in. Sax in go wele gerek tu wira muxtarê wira gerek mor bike. Ez jî rabûm min lê xist ez ça bikim. Ew lawkê min ê mêdî jî birê we heft heşt salî neh salî heft heşt salî ye. Ew pişmêriyê min ez wî bi xwe dibim. Ev erebê derim kamyonê der berê kamyona diçûn. Kamyona derim ez derim. Ederim got wele gerek tu herî ê bi nama muxtarê mor bike. Min lê xiste çûm Hacî. Hacî mala qîza Metkamilê ye, Arîfe. Ev lawê wê viyê kîja Dawid e, navê çi ye viya? Dawid, Dawid Şefîq. Ez wî berpeyim. Dawid jî gênc e, daha ê zewacê, eskerî kiriye nekiriye nizanim. Ederim Hacî. Hacî bi nama nêzî hev in, em peya derin bi nama. Ez wî bi xwe dibim, lawkê min jî bi min re ye. Min lê xist em çûn bina ma em çûn mala axê hîne rehmetiya navê cina axê niza çi bû. Letîfe xanim bû çû. Navê Perdê bû xanima Perdê bû ez qey. Perdê bû. Û tara îja wana hîne sax in, yextiyar in. Em derin em dibê wele hal mersele wiha ye lawê wan him mixtarê xwe ye ya. Dibê wele ez te nas nakim. Ez sam tu kî, tu qîza kê yî? Dibê xel bi milka, dibê bi pera xwe ser milka qey dike ji bo jî sam bistînim. Ma edîn min ra min vêjim vêya ji vir ê. Ez te nas nakim, te nediye. Ez dibêm ey te nas nakim. Hema ewa me li vir e, nifûsa me li vir e. Diya wî bavî neşaxlî. Diya wî bavî dibê welleh law keçika min bi wê Quranê a wê çardaxa hanê a mala bavê te hîn ser niga ye. Hîn xera nebûye. Welleh hînê giş destê wan de ye. Emane li ber destê wan yextiyar bûne, tij destê me tune. Ew ça ê vir e bala bavê te ça ma em nizanin. Feqet em nikarin xwe tev bidin. Navê mêrik çi bû, navê jinikê çi bû? Navê jinikê ez dibim qey Perdê bû, xanima Perdê bû ama ê mêrik baş bi ruh naynim lo. Qey Tahar Axa bû. Neyse. Min lê xist ez hatim got wele me te nas dikin û neqetê. Ez hatim Çinarê. Ez hatim Çinarê min dî ew jî li dû min hatiye Çinarê. Piyê xwe xistiye ê nifûs memûrî û wî dibe û li alî min dinerin dipeyivin û niza dibêjin çi. Min dî zilamkî got xwa min, min got hê memûr e ew jî di ewê de nifûsê de. Got ha te li vir nebînim. Min got çi re? Got ya ana min zilamê te tune. Min got wele heye hema zilamê min ne ji alî me ye. Qewmê min nas nake, gundê me nas nake. Got binêre pîreka ciwanî got zeman xerab e, got ez te li vira diha nebînim. Got zilamê te got jêr bi kêre bira li dû bigere, jêr ne bi kêre kitim û kitim. Ma tu pîrekî kes serê min wek wek tu mîxî serê min bizelqînî. Min lawê Tahir Axa jî dî ku ha hatiye ew jî dû me hatiye ba nifûs memûrî. Min got Qur'ana ezîm vana te vana fenin dolan. Navê wî nayê bîra te ew muxtarê hatiye. Navê çi sat vê bîra min lo. Wele min lê xist ez hatim. Ez hatim çend sala şeş sala ez dû geriyam. Ha wer derim û têm û mehek din were 20 rojî din were pazdakî din were bûye hawîye talî wer bû. Ez hatim hema ewra xwe avêt rehmetiyê bavê te min got eşte. Dixwazî derxe dixwazî dernexe. Hal mesele ji vira heya vira ye. Hela dawiyê felekek nayê serê me jî. Welleh min got zilamkî gotiye xwe em zilamkî gên me li ber felî dikin. Min got ji min waya gotiye. Min got lawê mala axê zarûyê mala axê min got min nas nakin wê bêvêya hewakî wê wê xwermirka qey dikin za çawa dikin za çilo dikin. Bavê te got were min got erê were. Bavê te çû heme li wan girî kir. Got çûm bi zerfê. Zora em çûm esker. Wan dan pêşiya xwe na vaya vayê ji vir e. Ça hûn nayê mor nakin. Hatine mor kirine îmze kirine ê va mavê min ne li heyatê niza bi çi awê cizdanê sêlekê min derket. Werhasilî ez jî baş li ber bavê xwe nemam nedibûm ne li heyatê bûm. Ez li ber qizilxana diya xwe çêbûm cizdanê min. Wan me ji bo zarokê xwe îca derxist û em ciyê xwe de rûniştin. Êwaya tê serê wer ew hatiye serê me heya tu bê bes yanî wer me derdê xelkê kişandiye heya tu bê bes. Çok şükür elhamdülillah. Tamam dayı îro va îca dayikê çat bîra te em ê dayikê qeyd bikin anka va hatime. Tamam mala te.